Sê sal bê tawan di zîndanê de. Ferhat Wedî ew gencê temen 21 salî beriya sê sal û du mehan li ser rûdana kuştina kesekî bi navê Zêbar Nezîr sizayê heta hetayî ji layê Dadgeha Tawanên Duhokê ve ser de hatibû sepandin. Piştî borîna sê sal û du mehan tawanbarê serekiyê vê tawanê bi navê Mîm Heyn dan bi tawanê kir û li goreyî bendê 406 birga yek elîf ji yasa sizadana Iraqî sizayê bidarvekirinê li ser tawanbarê serekî de hate derkirin. یەکەم بەڵگەی قاتعی موقنعیش ئەوەیە کەوا خودی ئیقراری تۆمەتبار بوو هەر لە سەرەتاوە لەسەر هەموو شتەکان و هەروەها لە مولحەقی ئیفادەکانی کەوا هاتیە هەر هەمووی باس لەوە دەکا کەوا خودی خۆی ئەو تاوانەی ئەنجام داوە بە دڕندانەترین شێوە. Li gorey bendê 270 û 290 ji yasa usûliya dadgehên sizayî, piştî biryara dadgehê li ser tawanbarê serekî bi deh rojan divê laperên keysî bo dadgeha temîzê bihên şandin û piştî biryar yek alî dibît ji nû dadgeha Ferhadê bê tawan wê were encamdan û wê were azadkirin. Ev hate sizadan ewraqê wî dêne firekirin bû dadgeha temîzê çunkî biryara sêderedanê bû derçû sêderedan otomatîkî lazim çite temîzê heger an bilî karê tu jî temîz kin her dîsa lazim çite temîzê û temîz tesdîqa vî hukmî biket û piştî hingî şînîka rêka Ferhadî ew e dubare dadgehkirinekê bo taleb kein piştî ev biryara dereca kutayî werdigirît ya îdana vî û hukmê vî. Li gorey gotina parêzerê Ferhat Wedî tirs heye zêdetir ji maweyê ku çaverê dikin zivirîna laperên keysî ji dadgeha temîzê û biryara yek alî ku gîrotir bibin. Bo azadkirina Ferhadê bêtawan jî malbata Ferhad jî çaverê Ferhad dikin ku bizivire nava malbatê û xwaziyar in bi zûtirîn dem qerebûya madî û me'newiya Ferhad jî were kirin. Û çavê me hemiya rêka Ferhad e, Ferhad bêt malê û em nanî gelek car heşka em carek dî cidîd hatin ser dinya keyfa me gelek pê xweş biye çavê me hemiya rêka wî ye bê di nav me de em jiyaneka xwe wek berî bisivirînin ve. Daxwaziya qerebûya wî dikin, daxwaziya wextekê nêzîk berdana wî dikin, daxwaziya azadkirina wî dikin wextekê nêzîk, daxwaziya alîkariya wî dikin, tawîza wî ya madî û ya menewî şeş her yanî cihekî asayî ve bête kirin bo Ferhadî. Li gorey gotina parêzerên Zêbarê hatiye kuştin jî belgeyek alî ne û Mîm Heyn bikujê Zêbarê 19 salî ye û biryara Dadgeha Tawanên Duhokê jî bi biryara her sê dadwerên Dadgeha Tawanan bûye û zivrîna laperan jî wê bi vî awayî bimînît û gel bi vî awayî jî ma Ferhad bêtawan e. Ji Duhokê xetaba me rên RT.